Doktor Ciwan Hecî Mihemed endamê Heyva Sor a Kurdî. Em ê hebkî qala nexweşiya Leşmaniya bikin, çilo dineqile û ji çi çê dibe. Nexweşiya Leşmaniya sebebê çî, sebebê tufeyliyat in. Jêr dibên tufeyliyat Leşmaniya. Ev tufeyliyat enwa jêr hene. Hene new'ê a cildî çê dikin û a heşewî çê dike û a mixatî çê dike. Ev nexweşî çilo dineqile di riya kelmêşkê gelkî biçûk jêr dibêjin zubabet remil. Ana enwa'ê ceme heyî cildî Wek me got Leşmaniya cildî ev a merûf bi piska salê ew piska Helebê. Piskek biçûk derdikeve mezin dibe dorayê sor e. Tiştê mumeyez tê de nû ne dixure û ne dêşe. Ev jêr dibêjin Leşmaniya cildiyê ye. Ev a hanê yanî xutûreta yê çi ye nû nedibakê dihêle şûna wê dimîne. Fe ême em îlac dikin beş bo şûna wê ev nediba hanê nemîne. New'ê di dua Leşmaniya muxatiyê cem me heye. Ev dire li exşê li muxatiyê li dev û bêvil dixe. Ev gelkî yanî tiştê tê de nû teşewuhatên gelkî xetîr çê dike. Tiştê baş ev new'ê cem me tune ye yanî li Sûrî tune ye li Amerîka Cenûbiyê heye. New'ê sisiya cem me Leşmaniya Heşewiyê ye. Ana Leşmaniya Heşewiyê berê li Sûrî di 2008 de dora pênc hala tenê hebûn. Ew jî li aliyê Helebê û Latqiyê wan bûn. Vê dawiyê tune bûn yanî hale cem me tune bûn bi carkê. Di 2015 de 25 hale wesiqandin li Sûrî, eglebê halata li Idlib bûn, sê çar hale li Efrînê bûn û çend hale li Helebê bûn. Di 2016 de giya dora 30 halî, di 2017 de heta berî du meha giya 48 hala. Taban giş muwesiqin bi nava. Eglebê halata wek me got li Idlib in û hinek halat li Efrîn û Helebê derketine. Ana me hevkî qala Leşmaniya a Heşewî bikin, eradê yê bê çi ne. Leşmaniya Heşewî eradê wilo mumeyez in û xas bi Leşmaniya Heşewiyê tune ne, bes hinek erad hene meriv kare biwecihe. Meselen ewel eradê wê ino heraret e. Herara em jê re dibên herara muteqetia, mechûlet sebeb, sebebê mechûl e. Bêtirî di isbûa. Fe ev çi ey hala cem me bê heraret bi bêtirî di isbûa bitewile mechûlet sebeb yanî çilo em dibên mechûlet sebeb yanî sebebê em nizanin bê çi yanî ev nexweş an wextê heraret tê gelek dikeve teşxîs tefrîqî mer belkî ji ber lozata bi belkî iltihab mecarî bewliyê bi belkî iltihab di sîngayî de bi fe wextê em ê van istiqsaata gişî çêkin bikûn ev giş tebîî ne bes cem wî heraret heyî eretê di dwa ê derdikeve dexamet tuhal çêdibe. Feherara ma'a dexamet tuhal. Ev aradana gi cem me hebe divê em tehlîla Leşmaniya em têxin bala xwe de ino îhtîmal heye Leşmaniya heşewî be. Taban Leşmaniya heşewî ji xeynî dexamet tuhal ji xeynî ev aradê me got dexamet kebid çêdibe dûra ev tufeyliyatana dirin neqî ezm dixin fe çi dibe cem me niqs di mukewinat demewiye çêdibe yanî niqs di kureyat el hemr çêdibe niqs di kureyat el bîd çêdibe niqs di sifeyhata çêdibe fe fiqir di dem cem me çêdibe şuhûb çêdibe te'eb niqs wezn ev giş aradê leşmaniya heşewî ne ev di merahlê ê pêşî ê dawî de bes ewiliya wê hem di aradê ê pêşiya wê derdikevin û heraret e Tiştê me yê di vê heraretê de me got muteqete'e yanî di saeta bilind dibe vedigere tebîî dîsa bilind dibe muteqete'e û dexamet tuhal. Bes me ev eradana dî divê em tehlîla Leşmaniya Heşewiyê bixwazin. Ana teşxîsa Leşmaniya Heşewiyê çilo yî? Leşmaniya Heşewiyê bi îtîbar me got ev tufeylî dirê diriya xwînê dineqile dirê li kebid dixe û tuhal dixe û li neqîl ezm dixe. Fe ême ya me rûşafakê ji tuhal bivin û em ê li tufeyliyata bigerin. Ya me ji kebid bivin û ya me ji nuqî li ezm bivin. Taban tehalîlên din hene wek PCR wana ev li cem me tune ne. Tehalîla cem me ana mitwefir e û mu'temed e ji Munezema Siha li Alemiyê em jêr dibêjin Îxtîbar Teşxîs Serî, RDT. Ev tehlîla hanê hesasiyayê gelkî bilind e digihê not û şeşa. Sehl e, di ribek saetê de netîceyê derdixe. Em jêr din ji îxtîbaratê meslî min el îxtîbarat el meslîye el menaîye yanî em çi dikin em em li eddada digerin. Eddad di xwînê de em nerin bê ev eddadê li şimanê heşewiyê hene ya tune ne. Fe ok tehlîla amil stralî. Amil stralî tedî em xwînê dibin em em mesil em nerin ka mustedid cem wî heyî ê ê amil stralî ya ne. Wextê xetek derdikeve Selbî, wextê dibi du xet îcabî. Ev jî nefsa mebde'ê ye, yanî tehlîla li şimanê heşewiyê nefsa mebde'ê. Wextê xetek derkeve selbî, wextê dibi du xet îcabî. Ana mucered li şimanê heşewiyê me şexisand, li şimanê heşewiyê mumît e, divê zû em bişexisîn û zû îlac bikin. Ana îlaca li şimanê bi şekil am dermanek tenê cem heye em jê re dibên xulokantî. Di a cildî de, di nexweşiya cildî de em ya li piskê dixin ya em edel didin hesebî halê dimîne. Di lişmaniya heşewiyê de hesren divê em di edel bidênê heta sîh rojî. Teban cir'e jî heseb li wezn e. 20 milîgram li kul kîlogram li muddet lêtîn yom. Ev cir'a heseb Munezzemet Sihha Alemiyeyê îlaca lişmaniya a heşewî. An ev nexweşiya hanê çilo mero xwe hîmayeta wê bike ewel şî divê di qedayê ser naqil bike. Naqil çî cem e zubabet reml e. Ev a vê nexweşiyê dineqilîne. Hesren diriya zubabet reml dineqile. Fe divê em qedayê ser vê vê heşera hanê bikin. Çilo di qedayê ser bikin divê em mubîdata bireşînin. Yanî ehem xutwe ji bo mero xwe hîmayet bike ji vê nexweşiyê divê reşa mubîdata be. Taban ji xeynî reşa mubîdata tiştên din hene wek mesela gemarê bi gemarê gelkî pêşa malê necemînin, mistenqeatê gi avê hebe divê mero redim bike. Ev tiştanan kenziyê dirêj li xwe kin, bin namûsiyata rakevin. Ev tiştê mero karibe nû bêje ji bo mero xwe hîmayet bike ji vê nexweşiya li şimaniya bi şekil am.